pêşengiya Kongra Star, jinên Kantona Cizîrê bi vî rengî komkujiyên li dijî Elewiyan û destûra nû ya Sûriyê red kirin. Jinên ji Hesekê, Qamişlo, Dirbêsiyê, Şedadê, Amûdê, Tirbespiyê, Çilaxa, Girkêlegê, Dêrik, Til Koçer, Til Hemîs, Til Birak, Hol, Til Temir, Zirgan, Mergeda, El Erîşa û bajarokên girêdayî wan bi Kurd, Ereb, Suryan û Ermenên xwe tevlî li meşê bûn. Meş ji çerxereya Osman Sebrî dest pê kir û li çerxereya Şehîd Rûbar sekinî. Jinan di meşê de daxwaza rola jin ya di Sûriya nû de kirin û xwestin komkujiyên li dijî Elewiyan bên rawestandin. Piştî meş veguherî mîtîngê, berdevka Kongra Star Rîhan Loqo komkujiyên li dijî jin û Elewiyan şermezar kir. Rîhan Loqo anî ziman ku jinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi cesareta xwe piştgiriya xwe ji bo Elewiyan pêşkêş dikin, ji wan re dibêjin hûn ne bi tenê ne, em li pişta we ne. Sersaxiyê ji gelên xwe yê Elewî re, malbatên xwe yê Elewî re em dixwazin û em dibêjin êşa we êşa Bakur Rojhilatê Sûrî ye, êşa her dilekî Jinekî Elewî li sahil êşa dilê jinên Rojava ye. Rîhan Loqo ragihand ku destûr û sîstemên olperest û netewperest yên ku îradeya jinan tune dihesibînin nayê qebûlkirin û wan temsîl nake. Sîstema olperestî sîstema netewperestî ye. Ji bona wê jî Berî du roja me dît ku îmzekirina reşnivîsa destûr hate kirin. Ji bona wê jî careke din em wekî jinên Bakur Rojhilatê Sûrî em vê yekê qebûl nakin. Piştre Hevseroka Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê Vîvyan Biho Osê jî axivî û got, Divê di destûrê de mafê hemû pêkhateyên civakê, di pêşî de mafê jinan cih bigirin. Em ê heta pêkanîna edaletê têbikoşin.